Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro sisiyê çileyê 2025 înê li Brukselê saet 8 li Amedê de. Em bi nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Sabrî Ok got, Em çiqasî têbikoşin em ê ewqasî jî encamê bi dest bixin. Endamê Konseya Rêvebera KCK Sabrî Ok beşdarî Stêrk TV bû û derbarê pêşketinên 2024 an de nirxandin kirin. Ok di nivîsa xwe de dibêje, Di sala 2024 an de li Îmraliyê li ser Rêber Apo zexteke pir dijwar û tecrîdeke giran hebû û van nirxandinan dike. Li gel vê zext û tecrîda giran berxwedaneke destanî jî hate raberkirin. Li aliyê din dewleta Tirk digot em ê di sala 2024 an de bigihîjin armancê xwe. Ji bo vê jî bi hemû hêza xwe bi çekên kîmyewî û qedexe êrîş kirin. Lê tu encam negirtin. Gerîlla jî bi rihekî fedayî afirîner bi tevger berxwedan kirin. Vê jî rih û baweriyek di gelê Kurd de ava kir. Berowa jî gelê me her tim li ser piyan bû. Bi taybetî kampanyaya azadiyê bi pêşengtiya jin, ciwan, dostên gelê Kurd de tê meşandin. Akademîsyen, rewşenbîr, siyasetmedar, şoreşgerên têkoşên têdikoşin meşandin. Li zindanên têkoşîneke xurt hate meşandin. Paradîgmaya Rêber Apo li çar aliyên dinyayê hat fêmkirin û bandor kir. Van teva di dewletê de şikestinekê çêkir. Sabrî Ok bal kişand ser pêşketinên Rojhilata Navîn û got, Li Rojhilata Navîn jî guhertinek cîdî heye êdî tiştek wekî berê namîne. Dîtin ku pirsgirêka Kurd jî pirsgirêkek dînamîk e, her tim bi bandor e, xwedî wate ye. Dewleta Tirkiyê mecbûr bû biçin ber lingê Rêber Apo. Şandeya dem Partiyê şandin Îmraliyê. Îro ne tenê Tirkiye û gelê Kurd tevgera me her kes vê nîqaşê dike. Rastî pêvajoyeke heye û derkete holê ku ew mecbûr in pirsgirêka Kurd çareser bikin. Kilîda çareserkirina pirsgirêka Kurd jî Rêber Apo ye. Dewleta Tirk a dagirker bi çeteyên ku ji derve berhev kirine êrîşan dike. Navenda Ragihandina Qesê de derbarê êrîşên dewleta Tirk û çeteyên wê de daxuyaniyek da. Di daxuyanî de wiha dibêje, Di bin navê Huras El Dîn de ji Ozbekistan, Tirkistan û kesên wekî Çeçenî têne naskirin, li hev kom kirine û êrîşî gundên Başûr û Rojhilatê Minbiçê û gundên Bendava Tişrînê dikin. Duh sibehî bi piştgiriya pênc balafirên bê mirov tank û panzêran komên çete êrîşî gelek gundên Minbiçê kirin. Şervanên me hemû êrîş têk birin, bi dehan çete hatin kuştin. Her wiha tangek û du weseytên doçka li ser bi giştî şeş weseytên leşkerî rûxandin. Navenda Qesê de daxuyaniya xwe wiha bi dawî dike, Piştî çete têk çûn, bi balafirên bê mirov û çekên giran bendava Tişrîn û derdora wê bombebaran kirin. Hin deverên bendavê zirar dîtin. Ji zirar dîtina bendavê dewleta Tirk a dagirker berpirsyar e. Xelkê bajarê Şeranê ya Kobanê li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker tabûra Şehîd Dilovan ava kirin û ragihandin ku ew ê bi têkoşînê êrîşan têk bibin. Gundê gundê Şêran e. Em tabûra Şehîd Dilovan êlan dikin li gundê Şêranê. Em pêrgîna Qesedê tên. Eger Qesedê û YPK û YPC em li kêlekê wan in. Çi ji me were xwestin bi hemû tiştê derfekê destê me derdikevin. Bi zarê heftê salî heta kalê heftê salî. Bi zarê heft salî heta kalê heftê salî. Em bi xwina xwe, bi malê xwe, bi canê xwe em me kêlekê wan in. Gavê gavê dijmin me nas nake, Kobanê nas nake, 2014 pozê mielimê wî Emîrê Daiş Meştod Vidaşkenan î destî xwe derbase Rojava ke Kobanê ke em e destî wî bişkeynin istî wî kin. Î wî û hevalbendê wan ma û kî ne? Ew diz in. Çete ne, dizê mirîşkan in, ê tencikan in. Çi dike bira bêje. Gavê dînî çend riyan berê Serokê Îrhabîyan Erdogan got, Ez e wan û teve selehê wan bin erd kime. Ez dibêm oxlim! Bav û kalê te nikanban bikirane bin erd. Her bijî berxwedana YPK, YPJ, QSD. Bijî berxwedana YPK. Bijî berxwedana QSD. Wesayîta zirxî ya dewleta Tirk çeteyek birîndar perçiqand navendê ragihandina Qesedê dîmenên şikestin û parçereva çeteyên paramîlîter weşand. Di dîmenan de tê dîtin ku dewleta Tirk ji bo rê li ber rewa Çeteyên paramîlîter bigire bi wesayîtên zirxî pêşiya çeteyan digire. Di encamê de wesayîta zirxî ya dewleta Tirk pêl çeteyên birîndar kir û ew kuşt. Ji ber vê yekê çeteyên paramîlîter ketine nava tirs û tevlîheviyek mezin. Navenda ragihandina Qesê de jî dîmena rûxandina wesayîtek zirxî ku ji aliyê Yekîniyên Şehîd Harûn ve hatiye rûxandin jî weşand. Cenazeyê çar şehîdan li Helebê hat veşartin. Xelkê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê cenazeyên du endamên Hêzên Ewlekariya Hundir Şehîd Mihemed Elî Elo û Mahîr Yûsûf, şervana YPJ'ê Dîlan Şoreş û şervanê Hêzên Komandos yê Qesedê Şehîd Berxwedan Heleb li goristana şehîdan hatin veşartin. Piştî rêzgirtinê Rêveberiya Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê Avaşîn Efrîn axivî got, Yekane riya çareseriya krîzên li Sûriyê projeya Neteweya Demokratîk ya Rêber Abdullah Ocalan e. Eger ev proje nekeve pratîkê şer bi dawî nabe. Piştre Rêveberê Hêzên Ewlekariya Hundir Qehreman Bekir axivî got, Di Sûriyê de gelek guhertin çêbûn, rejîma Basê jî têk çû. Dewleta Tirk jî ev guhertin firset dît û hewl bide herêmên din yên Sûriyê dagir bike. Êrîşên wê yên li derdora Bendava Tişrîn û Pira Qereqozaxê ji bo vê ne. Bavê Şehîd Dîlan Şoreş, Nîdal Îbrahîm ji axiviyê got, Dewleta Tirk a dagirker bi êrîşên xwe dixwaze tirsê bixe dilên me. Lê ew hêza şervanên me yên parastinê û baweriya me bi şervanan nizane. Em li vir in û em ê heta dawiyê têbikoşin. Herî dawî hevjina Şehîd Mahîr Nesrîn Yûsûf axivî got, Em dev ji maf û doza xwe bernadin. Em hêza xwe ji şehîdên xwe digirin. Baweriya me bi hêz û şehîdên me heye. Piştî axaftinan wesîqeya şehîdan hat xwendin û radestî malbatan hate kirin. Hejmara 516 a rojnameyê Serxwebûnê bi manşeta sala 2025 an wê bibe sala azadiya Rêber Abdullah Ocalan hat weşandin. Di hejmara vê Mehê de nirxandinên sala borî û perspektîfên li ser sala 2025 an cih digire. Di rojnameyê de rêzê nivîsa bi ser navê Şervaniya Azadiyê ya gelekê di nava xeleka komployê de ye ji bo paraznameyên Rêber Abdullah Ocalan hatiye berhevkirin bi beşa siyemîn dewam dike. Alî Haydar Kaytan di nivîsa nirxandina Rojhilata Navîn de tîne ziman ku li nava civaka Rojhilata Navîn bi sedan ziman, çand, ol, mezheb û cudahiyên etnîkî di nava hev de dijîn û wan gelan nasnameya Rojhilata Navîn ava kirin. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Duran Kalkan bi nêzîkatiya bêyî têkoşînê tiştek bi dest nakeve destkeftiyên têkoşîna sala 2024 an nirxandiye. Endamê Konseya Rêvebera KCK Sabrî Ok jî di nivîsa xwe de dibêje, Hêza madî têra her tiştî nake ya ku dikare civakê ji aliyê cîhana manewî ve rake ser piyan û bi rêxistin bike îdeolojî û paradîgmaya xurt e. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Murad Karayilan ji nirxandinek têkildarî têkoşîna sala 2024 an kiriye û dibêje bi meşandina stratejiya şerê gelê şoreşgerî wê serkeftin were mîsogerkirin. Endamê Konseya Rêvebera KCK Xebat Andok jî di şexsê şehîd Rojnamevan Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn de pîvan û nirxên çapemeniya azad bi bîr dixe. Di rojnameyê de serxwebûn de şoreşgerên di komkujiyên Parîsê de hatine şehîdkirin bi gotina şehîdên me rêya me ronî dikin bi bîr aniye. Baregeheke leşkerî ya rejîma berê ya Şamê hat. Bombebarankirin duh derengiya şevê li bajêr û gundên Helebê. Dengê teqînên mezin hatiye bihîstin. Li gorî agahiyan li herêma Sifêra baregehê leşkeriya rejîma berê ya Şamê hatiye bombebarankirin. Navenda Çavdêriyê Mafê Mirovan a Sûriyeyê Sohrê derbarê mijarê de agahî da û got, Balafirên Îsraîlê li herêma Sifêra ya başûra Helebê û lêkolînên zanistî baregehên leşkerî bombebaran kiriye. Di encamê de bi kêm bi kêmanî heft teqînên mezin çêbûye lê derbarê windahiyên cuda de tu agahî nehatiye bidestxistin. Belê godan ji me nûçeyên serî sibê pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.